Derbarê vê mijarê, mijara burdûmankirina berdewamiya Tirkiyeyê li ser çekdarên pkk li Başûrê Kurdistanê, Herêma Kurdistanê li navçeyên derve îdareyê Herêma Kurdistanê di min mêvanek hebîtin. Birêz Xalid Ehmed Doskî, çavdêrê siyasî ji stûdiyên me li Duhokê digel me ye. Birêz Doskî tu bi xêr hatî. Berdewamiya topbaran û burdûmanbarankirina Tirkiyeyê li ser çekdarên PKK'ê di hember de berdewamiya pawanxwaziya PKK'ê hem li Herêma Kurdistanê hem li navçeyên derveyî îdareya Herêma Kurdistanê çarenivîs û çareser wê çi bîtin? Bi rastî hebîna PKK'ê çi li Başûrê Kurdistanê li Şingarê bîye kêşeyek û bargiraniyek li ser xelkê van deverê tenê we bi dîtina min tenê bo cêbecêkirina hindek ecendayên siyasî çi xizmeta PKK'ê wekû siyaset û stratejiyeteka nîştîmaniyê aniya Dîrhavêj em seh keynê çi xizmeta pkk bi xwe jî naketin. Pkk ev rûket rewşekê daye ku perd bîye li ser çendîn ecendayên siyasî ku bi tenê xizmeta hindek va encenda diketin bi rengekî ji rengekî dîtir li ser hesaba xelkê Kurdistanê we bizava rizgarîxwaza Kurdistanê de. Mixabinî ev siyaseta heta nike bîye belayek û serêşiyek bo tevaya xelkê Kurdistanê û nebîye handerek bo hîç pêşdabirina doza kurdî li her parçeka ku destê pkk gehiştibîtê. Pitir mijîlî kêşên xweyî kiriye û bîne handerek bo rakêşana Tirkiye û îstîfzazkirina Tirkiye çi li Rojava çi li Başûrê Kurdistanê. Berdewamiya vî nehcê heye ji layê pkk ve hîç rengekî xizmeta hîç aliyekî naketin tenê nehezê di Kurdistanê nebin. Zor baş e. Kewate çareser çi ye? Çi bihête kirin ji bo çareserkirina vê pirsgirîk? Ev e dehan sal e zimanê siyasetê, diplomasiyetê, danûstandinan, rêkeftinan digel pkk tên encamdan lê ew qayîl nabîtin. Wan navçeyan çol naketin ku wargehê wan niye, ku mulkê wan niye, ku mafê wan niye. Kewate pêwîst e çi bihêt kirin ji bo bidawîhatina vê kêşeyê, îtir burdûmankirina berdewamiya Tirkiyeyê, xelkê sivîl bi dereceyek bîte qurbanî. Bi dîtina min 40 saliyet şerî ku pkk dest pê kirî li gel Tirkiye têra hindê heye ku ev rûke helsengandinekê bo vê qonaxa henê biketin û vê stratejiyeta henê biketin. Bi xwe ev rûke rewşa dinyayê hatiye guherîn we biyav û derfet heye siyaset bi rengekî dîtir bihête hajotin we Kurd hemî wextekî jî nêrîna wan bo çekî nêrîna bergirîkirinê bûye ji xwe. Hîç wextekî armanc pê dagîrkirin û an pawankirina cihekî nebûye. Pkk heta niha neşiyaye mifaş vê ezmûna he bibînît berova jî Tirkiye pitir şiyaye îstîfadeş hebîna çekî destê pkk de biketin. We gurover ser wê çendê jî eva evro NATO Tirkiye ji NATO dixwazîtin bo endambûna Finlanda û Swêd biyanûa hebîna çekî destê pkk de dikete karteka fişarê bo hindê fişar zêdetir Ewropa û NATO jî bînte li ser karekterên siyasiyên Bakurê evên Ewropa kar dikin. Kêşa here mezin û here stratejî ku li Bakur û pkk dirust kiriye ew e ku hemî dema çek divêt xizmeta siyasetê biketin. Lê lîderên çekdarên pkk we naken ku lîderên siyasî mifayş hebûna pkk û ji tektîka bikarînana çekî jî îdarekirina ezmûna siyasî de bibînin. Berova jî hemî gava çekê pkk biye giranî û biye wextê neguncay de û li cihê neguncay de tête bikarînan bo hindê Baş e kak Xalid. Bargiraniyekê û serêşiyekê bo siyaseta Bakur bi şêweyekê giştî dirust diketin. Kak Xalid, yanî çê bi kurtî behs kin ku pkk armancek yan aydolojiyayek yan formeka rohn ya zelal heye ku di vê pênavê de xebatê biketin ku ji bo xelkekê ron bikin yanî pkk çi dixwazîtin. Lê beriya bersiva vê pirsa min bidey birêz Doskî gel min bibîne ez ê careka din vegerim cem te. Yanî weke te dît sore wêne bi xwe diaxift. Xelk li tenişt mala xwe, li tenişt gundê xwe, li ser mal û mulkên xwe weke digot em birîndar bûyne, bûyne qurbaniyên aloziyên şerên di navbera Tirkiyeyê û her wiha PKK'ê de. Yanî ev çi cure xebat û siyaseteke pkk diketin? Bi nerîna te pkk van wêneyane, wêneyên trajedîk nabînîtin ku sivîlê dibîte qurbanî li ser mal û halên xwe? Mixabin pkk hemî gava hazir bîye sivêla bikete armanca xwe û bikete emrazek bo siyaseta xwe û bo Hindê raya cîhanî bo layê xwe bikêşîtin ku qurbaniyê wê jî xelkê Kurdistanê bîtin. Ev e Herêma Kurdistanê di mahiya salê heştêya de heta ev rûke xêr ji PKK'ê nedîtiye û ev cure siyasete dijî wan hatiye peyrewkirin. Demê piştî Enfala mefrezên pêşmergey kuştîn û dayne teslîmî hikûmeta Be'es kirîn wî serdemî û heta ev rûke jî Her çi şiyaye dijî xelkê Başûrê Kurdistanê peyrew kiriye û wênê trajediyê Bakurê Kurdistanê jî yê berçav e û diyar e ku piştî ji gunda jî xilas bîn hatîne valakirin êdî dest bi bajêr re kir we xendek li nav kolana de kolan bo hindê kuştina xelkê xwe yê sivêl bikete sînaryoyek bo bo siyasetekê ku hîç rengekî Xelkê Kurdistanê lê qazanc nabîtin ji bilî ku tûşî lawazkirinê û kuştinê û paşvebirinê daxwazê di xwe de biketin. Ev nehcê henê berdewam pkk peyrew diketin û mixabin qurbaniyê wê jî hemî gava her xelkê Kurdistanê ye. Her du layenê şer zararmend in lê ew ê şer di nav axa wî de tête encamdan du cara zararmend e. Lewma Xelkê Kurdistanê hemî pêkhat û ol û aresteyên xwe yê siyasî û civakî qurbaniyê di vê siyaseta hemî ne ku berdewamiya şerî. Kak Ehmed, gelek şirovekarên siyasî behsa vê yekê dikin, dibêjin ku Tirkiye yan bijin pkk bi enqest, bi enqest henceta didete Tirkiyeyê ji bo vê çendê ku burdumana Herêma Kurdistanê biketin yaxud sinûrên Herêma Kurdistanê bibezînîtin. Îtir wan kiryaran, wan bûyeran dixulqînîtin ji bo vê çendê ku bala Tirkiyeyê bi xwe bikişînîtin bênîte nava Herêma Kurdistanê de. Ev yek rast e? Guman ser hindê nîne ku ev e çend salê çûyîş de berdewam zemîne xweş kiriye bo Tirkiye ku bête di nav axa Başûrê Kurdistanê de û heman dem de zemîne li Bakur jî xweş kiriye ku siyasiyet Kurd di nav zîndana de bin û tûşî ji nav birnê bibin. Siyaseteke ku hemî gava cihê ku li ser heqiyê û rastiyê layenê Kurdî tête tawanbarkirin ku pena bo çekî û bikarînana çekî dibetin. Ev siyaseta henê mawê 40 salê çûyî de xelkê Kurdistanê qurbaniyeka yekcar mezin daye li her cihekê ku destê PKK gehiştiye. Başûrê Kurdistanê pitir ku PKK rastewxwe dijayetiya xwe noto duê ragihandiye ku ew azadiya hatiye pêş wekû xencerekê li pişta Baş e Kak Ehmed. Umeta Erebî hesab kirî û hemî hêza xwe jî lê mezax. Kak Xalid bibore Kak Xalid. Yanî weke te jî amaje pê kirî ku bi dirêjaya 40 salan xebata şer û çekdariyê di çol û çiyayan de pkk negehişte hîç derencamekî, hîç amancekê ku xebatê di pênavê de biketin. Baş e niha dem nehatiye ku pkk, serkirdeyên pkk, siyaseta pkk bi xwe de biçîte ve îtir li cihê çek, li cihê şer zimanê siyaset û diplomasiyetê bikete bedîl. Ji bo vê çendê bigehît armancên xwe, 40 sala negehiş armancên xwe, divê yanî tiştekî din, bedîleka din, alternatîveka din hebîtin. Dîtina min pkk nihat rewşekê de ye, ne dişêt ne xizmeta stratejiyeta xwe biketin, ne aydolojiyeta xwe biketin. Belku wene ew serkirdayetiyek wisa maye ku bişêt kontrola PKK biketin. Ev rûke her parçekê bi rengekî serederiyê diketin û li gel cihekî hemahengiyê diketin û bo hindek mebesta kar diketin. Yanî vê fire fire serkirdayetî û fire siyaset û fire rêkên xebatê her cihekî gor berjewenda berjewendeke biçîk mijîl bûye êdî ji armanca xwe ya stratejî dîr keftiye û ev rike Bakurê Kurdistanê xirabtirîn rewş dane ji hem rûyê siyasî ve hem ji rûyê emnahî ve ku xelkê pizarahan siyasî li Bakur di zîndana dane û biyanû jî hemî wekî dibên girêdana wan e li gel PKK. Ew serkeftina xelkê Bakur hilbijartina de bi dest ve înay we nekir PKK û serkirdê çekdar ku xebateka siyasî ya medenî li Bakur bi rê ve bibin. Li dîsan ezmûna Rojava jî di jêr metirsiyeka yekcar mezin de ye. Derencamê wê siyaseta seqet ya ku PKK li wê rê peyrew kirî û ev rike danûstandin û çarenivîsê wê li jêr jêr guftugoyê û bazarê de ne ku ayîndeyekê diyar nîne bo bo Rojava jî hemî jî vedigerîtin bo wê siyaseta seqet û ya ne Rêkxistî û ya ne stratejî ku pkk digirîte ber bo lêdana xelkê Kurdistanê û bizava rizgarîxwaza Kurdistanê. Birêz Xalid Ehmed Doskî çavdêrê siyasî ji Duhokê li stûdyên me digel me dabûyî gelek spas.